Em dengbêj Qadîr gundê Bercî min dezin ha ji we re birin şêxên birin kilama wî bêjim. Birin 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 şêxên birin Birin şêxê delal larza kirin Wan ber çavê me kurda wenda kirin Birin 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 şêxê birin Birin şêxê delal larza kirin. Ev gundê ku belekî ketine çiyayên wî û bêhna biharê bi ser ketiye gundê Bercûmê yê Hîzana Bitlîsê ye. Wexte ku cemre bikevin, çil û çiya bi şînkaya biharê geş bibin û zivistan xatirê xwe bixwaze û biçe. Fîrarim ya ay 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 Vadî kezirê girtiya melya vala li dinyayê way. Di vî derbasoka demsalî de ew dengê ku ji çiyayên gund bilind dibe û digihîje guhên we jî dengê Qadîrê yanzdeh salî ye. Ew di vî temenê xwe yê piçûk de bûye dengbêjê civata gundiya. Guhdarî dengbêjî kiriye, dengbêjî li me xweş hatiye. Ez dengbêjî dibêjim. Ez televîzyonê de min wan dengbêjan nas kiriye. Hey kilam diwina, min jî guhdariyê wan kir. Me ez bela kir kilamê wan. Malê kilaman dibêjim, barpaz dibêjim. Mileto dengê min hez kir. Hey mileto got were ba min bêje. Min ba mileto got. Min divê me dengbêj Hozan Aydin, Nizamettin Arîç li min bêne xwî. Ez jî wikam me dengbêjekî. Ez jî wisa tam me dengbêj kilama hîra bim, kilama bêjim. Gede heyran wez me bilîse nava gelî Delal heyran wez me bilîse nava gelî. Qadîr hêj dengbêjek gelek piçûk e. Li gel vî yekê ew ji bo kes û karên xwe bûye cîhê şanaziyê. Zemanekî tarîxekî de em hemî topê se hev dibîno diçûna dîwanekî ve sohbetekî rûdiniştan dengbêj hebûn kilamekî digotan heta direngê şevê kilam ji hev re digotan û pişkê bêhna me derket bi ca dengbêj rabîne. Ev zarok e yanzdeh salî ye. Hey cana ber heywanan wan dena kilam milam digotin min jî kira gozî min digot ka birazî min were li ha kilamekî ji min re bêj. Dihata li wî kilam ji min re digotan û hema wisa me dewam dikir. Hêviya min ji Qadir heye piçûk e ya şû heye eğitim bibînî derekî wisa lê bibine sahab tê kilamek kilamçiyekî wisa dengbêjekî hirs jê derkevî. Gundiyên Qadîr jî ji bo ku ew bibe dengbêjek sereke yê herêma xwe, ji bo Qadîr ji dengbêj û hunermendên Kurd daxwaza piştevaniyê dikin. Hêj ev zarokek piçûk e înşallah te dengê wî yanî zaf xweş bî te zaf camêrêkê we xweş bin. Ku zarokekî wisa gundekî wekî Bercûmê de derkevî dengbêjî tişta bî yanî em zaf pê sevinmiş dibin zaf pê kêfxweş dibin. Wela me tibê belê ev zarokekî piçûk e. Tedî miletê me jî îdî îdî yanî ji dengbêjî terk dike. Me tivê yanî ku ev tişta hanikê, ev zimanê hanikê, ev dîlê hanikê nê me da nerabê yanî ku em bîr bikin. Ji bo ku çîrokên nîvcûmayî herin serî, ji bo ku mirazê bêmirazan di kilaman de hasil bibe, ji bo ku evînên nîvmayî û destan û serpêhatiyên kurdan ji devan derbasî nifşê nû bibin, hewcetiya kurdan hêj gelek bi dengbêjên wek Qadîr heye. Dem çû, dewran guherî, ew şevên zivistanî yê sar yên reş û tarî sed mixabin ku ji dengê dengbêja êdî bêpar mane. Meriv dibê qey dengbêj ji xelkê xwe xeyidîne û berê xwe ji bo serdemekî fantastîk veguhestine û çûne. Lê zarokên wek Qadîr Tûz yê dengxweş em her bizanbin hê jî ji bo berdewamiya pêşeroja vî çenda qedîm ya dengbêjiyê hêviyên gelek gelek xurt in. Abdulselam Akıncı Rûdaw, gundê Bercûmê Hîzan.